Mêja cejna Ramazanê li Diyarbekirê di mizgefta mezin de bi beşdariya welatiyan û rayedarên dewletê hat kirin. Mêja cejnê demjimêr 43 dest pê kir û welatiyan jî bi sicade û maskeyên xwe mêja xwe kirin. Sala borî ji ber vîrusa korona mêja cejna Ramazanê nehat bûkirin. Lê îsal her çiqas qedexeya derketina derve hebe jî bo mêjê bergirî hatin nermkirin û welatiyan karîn li mizgeftên nêzîkî malên xwe mêja cejnê bikin. Parızgarê Diyarbekir Münîr Qaraloglu jî beşdarî mêjê bû û bang de xelkê Diyarbekir kir ku bila di cejnê de pabendê bergiriyan bin. Arkadaşlar yine pandemi döneminde maalesef bayramı geçirmek durumunda. Mixabin em carek din di serdema pandemiyê din pêşwaziya cejnê dikin. Ez cejna hemû welatiyan pîroz dikim. Em çi qasî pabendî bergiriyan bin, dê ev qasî baştir piştî hevdeyê mehî pêşwaziya serdema asayîbûnê bikin. Li Diyarbekirê jî daneyên vîrusa koronayê niha di daketinê denim. Welatiyên ku tevlî mêja cejna Ramazanê bûn jî hem keyfxweşiya xwe ji bo pêşwazîkirina cejnê anîn zimên û hem jî ji ber vîrusa koronayê xemgîn bûn ku dê nekaribin serdana kes û karên xwe bikin. Welatiyan dea kirin ku vîrusa koronayê bi dawî bibe û aramî û aşîtî ji alema İslamê re xwestin. Adagazım ayda bir gelime güçlü mübarek be. Mali her deri hani dikkatli ben ne kül dervatani hatta nikarın zede ne garin işi vantene bir ne garin derva bir şekilde dua bekin tabii ki kış bu bir musibet eser bir insan emeği Müslüman rabet tamamı dünya cirabı inşallah. خدای باش بکه خدای باش بکه خدای سلامتی ایمان بده جای خدای بینه هدایت اصلاح بکه جبوی و نقاشی دائما دائما هي نسبت کی هاتیه ام رجاش خدای خو بکن انسان مذهب حزب که و خدای راک سرمه نقاشی خدای تعالی اول نقاشی سرما بیرینه Piştî mêja cejna Ramazanê welatiyan rahêştin sicadeyên xwe û ber bi malên xwe ve çûn û bang di welatiyan hat kirin ku bi taybetî diwarê kombûna di malan de hay ji xwe hebin ku di deverên girtî de vîrusa koronayê dikare bi awayeke lestir belav bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.